Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Gelî cemaeta Kurmanca, gelî Müslümanên Kurd, gelî Müslümanên dünyayê, gelî birayên me yên dîn. Xwedayê Teala îda we mubarek bike, royê we pîroz bike. Xwedayê Teala îbadetê we qebûl bike. Em demekî herî girîng, herî önemlî em îdrak dikin û Xwedayê Teala me gihandê em hemdê Xweda dikin. Di van rojê hanê da piştê çend deqe bi şûn da cemaete hêja em ê li mêja îdê bikin. Li mêja îdê sunnetekî ji sunnetê pêxemberê me yê herî önemlî ye. Lewra bi cemaetî tê eda kirin. Pêxemberên Xweda ewlî li mêj dikir, di pey re deheb xutba dida. Û pêxemberên Xweda ewa li mêj dikir. Pêxemberên Xweda dihat camiyê sunneta nedikir, qamet û ezan nedat xwendinê. Tekbîra îhramê Allahu Ekber piştê ku niyeta xwe dihanî, niyeta li mêja îdê Allahu Ekber digot, destê xwe dida ser hev û pêxemberên Xweda heft cara Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber digot, heft carê xwe tamam dikir û zem îstiftah duasî jê re tê gotinê yanê duaya wecehtu dixwend wecehtu wecihê lillezî fatara semawati wal ard û eûzü billahi mineşşeytanirracîm bismillahirrahmanirrahim suretê Fatihê zemê sure dixwend mêja xwe rek'eta xwe tamam dikir dema ku radibû piya rek'eta didoya tîsa digot Allahu Ekber radibû piya pênc cara tekbîr dihanî tîsa wek tekbîrê rek'eta ewil destê xwe bilind dikir digot Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber û pêxemberên Xweda dest bi suretê xwendina suretê Fatihê dikir bi deng dixwend. Li mêja biroye lê bi deng dixwend. Fatihê bi deng dixwend û di peyra suretekî ji suretê Qur'anê dixwend alim dibêjin pirê caran sebbih isme rabbikel a'la û hel etake hadîsul gâşiye wan suretên cüz'ê emmay dane. Pêxemberên Xweda li mêja xwe ya îdê ewa dikir û dema ku selam dida radibû ser mînberê deheb xutbe dixwend, di xutba nesîheta li Musulmanan dikir û pêxemberên Xweda razîbûnê razîbûna Xwedê jê hebe li ser be û pê rabe û selat û selamê Xwedê li ser bin vî hewayê vê ümmete hanê hîn kiriye. İnşallah em ê li mêja îdê bikin û Xwedê Teala ji me qebûl bike û bimînin xêr û xweşiyê de û di van royên herî qenc de zêde ev çar rojê hanê meriv ev çar rojê hanê meriv daîma tekbîrata bîne Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber La ilahe illallah Allahu Ekber Allahu Ekber ve lillahil hamd. İmam Şafii gotiye meriv hinek zêde bike jî tişkî nabe baş e hemden kesîran meriv bêje û hemden kesîran bukreten ve asîla ve subhanallahi bukreten ve asîla meriv parî kare serva zêde bike û la ilahe illallah bêje la hewle ve la kuvvete illa billah û hemdê Xweda bike şükrê Xweda bike zirara wî tune ye İmam Şafii gotiye. Lê bi kurtasî ev tekbîratê îdê pirê alima wisa dibêjin û meriv haya me ji qurbana me hebe em qurbana xwe şerjê bikin û em qurbanê ji bîr nekin. Em girêdayê mezhebê İmamê Şafii ne, di mezhebê me de sunnet e, lê sunneteke herî girîng e, qîmetlî ye, bîye sembola dîn. İbadet ji Xwedê re tê kirinê bi şerjêkirina heywanên ku pêxemberê Xwedê nîşan daye û sunneta pêxemberê me, sunneta Hezretî İbrahîm e û Xwedê li niyeta me dirêne. Ka em ji bo çi vî heywanê şerjê dikin û em çima vî îşê hanê dikin Xwedê Teala niyeta me de me ji bo Xwedê kiriye yan na em ji bo Xwedayê xwe mezin bidêrin û hurmeta Xwedayê xwe bikin û emrê Xwedayê xwe bîn necî sunneta pêxemberê xwe bîn necî evan rojên hanê. Rojê dilpakiyê ne, dilpaqijiyê ne. Royê ku haya me ji me hebe. Royê ku em dilê xwe safî bikin û em bi çavekî ruhnayî, bi qelbekî ruhnayî li hev birênin. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahu ekber, Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd.